Bîneran ev demê hewa baş bîtin em di nava êk ji taxên senterê bajarê Duhokê de ne. Wekî li pişt me diyar agir berbûye êk ji malê din di nava senterî de. Li vêrê ji ber ku kehreba projeyê ronakî bo mawê çendîn demjimêran dihête birîn bi neçarî jî xudanên malî de kehrebê berdenê û malî de heldikin. Em dê bi zavê keyn êk ji şehadhalan wergirîn. Wekî ya diyar di wêneyan jî de sêwrên agir vemirandinê her di niha de Piştî borîna pitirî maweyekî bi rastî jî ev e demeke em li vêrê şinîka sêra girvemrandinê gihiştê ji ber hindê jî yanî bijîn bi rêjeyeke zêde agir bi malî de veye û sotîne ji ber hindê jî di niha de agirekê mezin pê veye û dîkêleke mezin jê diborîtin. Ev e yek ji şahidhala ye ew dê pitir bo me behs ketin. Belê ku kitêba min dabû diyarkirin. Destpêkê çawa ev rûydane çêbû? Em di malê xwe ve bûn, em ê derketin kondeka ku biçîka çêbûy. Paş me gulê bû hemû piçeka mezin bîn û teqîneka mezin jê çêbû. Hemû heta geştê vê gavê. Hewezîka bijîn jimare nebû, çawa bû hewezîka? Me zîka jimare pê kir û wana jî got dê ên û heta nûke. Ew şinîka manê tu dibînî şinîka gehiştin. Eger zîka gehişt bûn welê nedihatin. Belê dest xweş bidim. Belê bîneran wekî di wêneya jî de diyar şinîka bijîn sêrên agir vemrandinê gehiştine vî cihî û ev e êk ji mawelîdên di nava senterê bajarê Duhokê de ye ku ew jî li taxê Kêvila ye. Agir berbûye evî malî dê henê û bizav dihête kirin. Agir ji van malî de bihête vemrandin. Bi rastî jî cihê Bijîn me tirsiyê ji ber ku tankê penzînê here li efûyê gazwayîlê li wêrê diyar e, ji ber hindê jî bi zava dihête kirin ku bi zîtirîn dem ev agirê henê bihête vemrandin lê bi rastî jî gav bi gavê ev agirê henê xweştir lê têtin bi zafiya tête kirin ev agirê henê bihête vemrandin.